سلامی یلماس 73 سالیه و نیشتجهی پارێزگەها ئەرزەرومێیە باکووری کوردستانەیە. ئەو ji 8 سالیya xwe ve berxekên du heta sê mehîk û dayîkên wan mirine dikire û wan li malê bi şîr bixwedî dike. Ev yek ji wan berxikan e ku niha bi hest û dilsoziyekê zêde bixwedî dike. Xwedîkirina wî hinek cuda ye. Lewra ew kêliyekê jî berxekê ji xwe dûr naxe. Sûk, kolan û bazar biçe ku derê wê bi xwe re dibe. Ev berxek êdî ji wî re bûye rêhevalek û ji ber vê yekê jî li bajar weke kalê bi berxek tê naskirin. Annesi olmadığından dolayı ji ber ku dayîka wê nîne em bi şîr xwedî dikin piştre ew fêrî me dibe. Hestekî weke dayîk û bav di navbera me de çê dibe, tu bi xwe qet nikarî wê serjê bikî. Ev hezkirin tiştekî cuda ye. sevgisi farklı. Yılmaz berxika xwe weke mirovan fêrî li vû tevgeran kiriye. Bawayekî dema gulopa sora trafîkê pê dikeve ev berxik jî weke wî radiweste. Piştî gulopa kesk pê ket her du bi hev re derbasî aliyê din dibin. Dema li nav parkên parêzgehê bêhna xwe vedidin jî giya û çereya parkan xarina serekeya berxika wî ye. Trafikte yürüsek Dema ez li trafîkê radiwestim, ew jî li gel min radiweste. Em serê sibahan û êvaran dema hewa hênik be dimeşin. Xelkê bajar jî dema berxikê dibînin pê kêfxweş dibin. Bi taybet zarok pê re dilîzin û coş û kelecaneke zêde li cem wan çê dibe. çocuklar sevirler. Dema em digerin zarok jê hez dikin û bi hestekî cuda nêzîkî wê dibin. Xwendekar û zarok wêneyên wê digirin. Fotoğraflarını çekirler. Selamî Yılmaz bavê heft zarokane û salane 4 heta 5 berxekên bi vî awayî bi xwedî dike û piştî ku mezin dibin wan difiroşe. Ew 65 salin vî karî dike. Lê bi gotina wî êdî nikare ji ber pirsgirêkên xwe yên tenduristî berdewamiyê bi vî karî bide û ev sala dawî ye ku berxekên sêwî bi xwedî bike. Ferdî Sak, Rûdaw.